أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. Ya Rabbi, waya mehmanê me yê ezîz, meha Ramadan û Qur'anê, meha bereket û ihsanê, meha rehm û gufranê, meha sewm û qiyamê, meha îtîkaf û tewbê, meha sedeqe û fitrê, meha zekat û xeyrê, meha sebr û cehdê, meha feqîr û miskîna, meha muhacir û bêkesan, meha zikr û taatê, waye ya Rabbî konê xwe bar dike wê heta Ramadanekî dî ê wê newê. Ew bi xêr û bereket hat, bi selamet û hurmet elhamdulillah çû. Ya Rabbî me ji xêr û bereketayê mehrûm neke. Qusûrê me hebin efû bike ya Rabbî. Terawîh û xwendina me, zikr û nimêja me, rukû û secdê me, qiyam û qu'ûdê me, î'tîdal û teşehhudê me, witr û duayê me, tevê xêr û xêratê me qebûl bike ya Rabbî. Me bigerêne ji uteqayê meha Ramadanê, Leyletul Qedrê bêxe nasîbê me. Ya Rabbî, me ji heq û heqîqetê, ji ilm û me'rîfetê, ji sihet û afiyetê, ji taet û îbadetê, ji riya pêxember û sidîqan, salih û şehîdan, duat û mucahidan dûr neke, me mecbûrî taet û îbadetê xwe bike. Elhamdulillah, meha me yê mubarek waye çû, xêr û selamet herê, Xweda Teala me ji şefaeta wê mehrûm nekê. Piştî her zaferekî îlla îdek heye. Îdê her milleta hene. Gava qewmek, milletek, dewletek zaferekî bistênê, zaferekî hêja bê îlla piştî wê zaferê rojekî têxine îd. Yê me jî elhamdulillah di îdê me hene. Enesê kurê Malik razîbûna Xweda lê bê, divê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wextê hate Medîna Munewwer ehlê Medînê cahiliyetten qalma di îdê wa hebûn. Ev Newroza ku vêga meşhûr e û yek jî Mihircan ev her du îd hebûn di nava ehlê Medînê de jî. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem piştî ku rojî hat eynî ji ehlê Medînê re ha got ku ez hatime şiyandin bal we ve min hicretî nava we kir di rojê we hebûn di cahiliyetê de ji we re mabûn û hûn dua de ji xwe re kêf û zewq dikir. Ancax Rebbê Izzetê ji wa roja çêtir du rojê dî beyram dane we, îd dane we. Roja Îda Qurbanê û roja Îda Fitrê. Hadîs Ebû Dawud, Nesayî, Ehmed û xeyrî ji va ulemayê sunetê rîwayet kire hadîs sehîh e. Ev her du roj roja Îda Fitrê û roja Îda Qurbanê bi îxtiyariya Xwedê ne, Xwe Teala ji me re îxtiyarî kirine, seçme kirine. Çimku her du jî di beyt du ruknê Îslamê mezin de tên. Yek Îda Qurbanê ruknekî mezin ku hec e, Misliman heca xwe dikin, tevê nisûkê xwe bi cî tênin, cara paşî wê zefera xwe qutlamîş dikin, Rebbê Izzetê ziyafetekî didê we û roja qurbanê ji we re. dibe îd. Ev meha Ramadanê jî meheke mubarek e, heqeten ji nefsê re zor tê, ancak însanê mu'min karibe bigire. Mehekî misliman rojî digirin, şeva wê jî bi îbadet derbas dikin, cara paşî ku xilas dibe, elbette ew jî misteheq in ku ew piştî vê meha ha rojek ji wa re hebe îd be, cilê xwe yê xweşik li xwe kin û kêf û sefa xwe bikin, ji nimetê Xweda îstîfade bikin. Hukmê selata limêja her du îda li gorî alimê Îslamê li gorî Îslamê çi ye? Alimê Îslamê îxtîlaf kirine. Sê wecihê wa hene, sê bûne sê qisim. Qismekî ji alimê Îslamê gotiye limêja îda wacib e, ferd e. Qismekî jê jî gotiye sunnetekî muekked e. Qismekî jê jî gotiye ferz û kîfaye ye. Lakin gerçekten delîlê va alimê ku dibe wacib e ji vayê dî zehftir in. Û piştî ku mirov tehqîq dike jî gerçekten layiq e ku wacib bê. Ew qas pêxember önem dayê de, ew qa pêxember ser sekiniye. Yê ku gotiye li mêja îdê wacib e ji va ulemayê mezin Ebû Henîfe, heta qewlekî Şafî jî heye. Rîwayetekî ji Ehmed ibnî Henbel jî heye. Hinekî ji Malikiya jî gotine. Xey ji wî Şêxulîslam Îbnû Teymîye rehmetullahî aleyhî û aleyhim ecmaîn ba hemiya gotiye limêja îda ferd e, wacib e, ne sunet e û ne ferd û kîfayet e. Wextê ku mirov delîlê va alimê mezin dimeyzênê, mirov dimeyzênê Qur'ana Ezîmuşşen Sûretê Kewser de Xwe Teala dibê Fesellî lî Rabbîke wenher ji bo wî Rabbê xwe limêj bike û qurbanê bigirêne. Limêja îdê demek ev emir wicûbê gerektirmîş dike. Û yek jî jî dîsa gotina Xweda di sûretê Beqere de di 185 ayeta 185 de Welitukebbirullah ala ma hedakum Xwe Teala rê da şanî we da û sebir da we we mehek rojî girt Xey ji wî û di hecê de we li sûkê xwe jî bi cihê anîn, artiq heqê we ye ku hûn tekbîra bidin. Ê gava emrê bi tekbîra bê kirin di her du îda de elbette tekbîr ji dilmêjê de derbas dibin. Demek ki mirovê limêj jî bike. Yek jê jî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ku hevqas li ser limêja îdê bi xwe sekiniye. Di ti îda de pêxember li mêja îdê terk nekiriye. Wey pêxember ji xulefayê wî û misilmana heta vêga önem dane li mêja îdê demek ki ne îşê sunnetê ye. Wacib e ku hevqas pêxember û xulefayê raşidîn û ulemayê îslamê önem danê de. Heta pêxember sallallahu aleyhi ve sellem emrê pîreka jî kiriye gotiye derkevine li mêja îdê. Ew pîrekê piştperde jî, ew pîrekê heta di hîza de jî, di cila de jî pêxember gotiye hûn jî derkevin. Ancak wextê ku hûn ê derkevin ew saha ku em li mêja îdê tê de dikin, wextê li mêjê, wextê ku em ê li mêj bikin xwe nekevine nava sefê li mêjê, ji dervê sefa bimênin li me guhdarî bikin. Ancak Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ew jî birine û we jî li xutbê pêxember li hisarne ew jî qatilmîşî wê wê îbadetê mubarek bûne. Yek jî jî weke weke cum'ê îhtîmam pêxember dayê de heta Hinek Mislimanê ku terka limêja îdê bêxine adet ji xwe re îmam karê bi ware sewaşmîş bibe. Hatta. Wextê ku li mêja Îdê û li mêja Cumu'ê di yek rojî de werin, wextê ku însan li mêja Îdê bike, li mêja Cum'ê neke jî Xweda Teala wî mesûl nake ew jî demekî ciyê li mêja xutbê jî digire heta ku ev onem danê de. Wextê li mêja Îdê piştî ku wextê wextê kerahetê derbas dibe yanî roj bilind dibe weke qederê rimhekî li mêja îda dest pê dike. Ancak ya afdal ew e ku li mêja îda qurbanê mirov texîr bike ne di ewilê wextê de mirov bike. Ji bo xatirê ku mirov heme li mêj kirî de her kes serê qurbanê xwe ser jêkê. Ancak di limêja fitrê de ya baş ew e ku tiştek texîr bibe. Mirov firsetê bide ku misliman ji xwe re fitrê xwe derxin hê beriya limêjê, hê limêj nehatî fitrê xwe derxin bigihêne feqîr û fuqara. Pekî limêja îdê Li camiya de tê kirin, di ku de tê kirin? Sunnetekî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ku hatiye û derbas bûye ew e li mêja îdê îlleh di ewka de dikirin. Di nava bajêr de di sahakî fereh de Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem her kes dida hev û li wê dê li mêja xwe dikirin. Digel ku Pêxember gotiye Salatun fî mescidî hâzâ afdalu min elfî salatin fî mâ siwah illa el mescidel haram. Gotiye li mêjekî di vê camiya min î hayî Medînê de ji hezar li mêjê ku ne di vê camiyê de bi xêrtir e Mescidul Haram mistesna dîse Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem li mêja îdê Eger ku zarûret nebane li mêja îdê îlle li meydanekî dikirin û li wê dê her kes ji bo ku hadirî li mêja îdê bibe. Ancak di wextê pêxember de jî hete vêga li mêja îdê li Mekkeya Mukerrem îlla li Mescidul Heramê hete kirin ew başka. Sebeb ev e, hedef ji li mêjê ew e ku Misliman lev bigine hevdu di yek cî de Di salê de carekî jî bê her kes hevdu bibînê û menzerekî xweş wisa bê ber çava û her kes li xetîbî guhdarî bike û îbadetekî cemaî pevre bête kirin.